Belê temaşevanên birêz em ê li ser vê babetê jî rawestin li ser berdewambûna veguhestina petrolê ji navçeyên di bin destê PYD'ê de bo navçeyên bin destê rejîma Esed de ku ev prose berdewam e di navbera dem û demekê de êdî petrol tê veguhestin bo navçeyên di bin destê rejîmê de ji aliyê PYD'ê ve. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Fadî Mir'î Serokê Ofîsa Peywendiyên Giştî yên Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê got û bêj bikim. Birêz Fadî hevdema te baş be, spas ku tîro mêvanê me ye. Di destpêkê de tu çawa berdewamiya veguhestina petrolê ji aliyê PYD'ê ve bo navçeyên bên destê rejîma Esed de tu şirove dike? Ev yek çi şirove jê re tê kirin? Belê êvar baş. Ser çawa? Xwe ev Ne destpêk e û ne cara ne nû ye ser va devera ku xeyratê deverê kurdî tev de çûbûn rex rejîma Esed û dezgehê wê û va weke tu bêjê manatiqê daxil berî destpêka şoreşa Sûrî dest pê bike û heta weke vê demê jî miletê kurd bi tevahî manatiqê xwe ji xeyratê xwe çi Neft bê, çi zîraet bê, genim û ce û ev xeyrat, gaz û anê rejîmê siyasetek di va devera de dimeşand ku miletê Kurd bimêne di. Birêz cardin vedigerim cem mêvanê xwe Birêz Fadî Mir'î Serokê Ofîsa Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê niha bi me re amade ye. Birêz cardin hevdema te baş be eger tu berdewamê Berdewamiyê bi axaftina xwe bike kerem bike. Belê êvar baş. Ji xwe ev ne siyasetek nû ye di deverê me yê Kurdî de hat meşandin. Berî şoreşa Sûrî dest pê bike û heta weke vê demê miletê me yê Kurd bi tevahî di deverê xwe de ji xeyratê deverê xwe mehrûm bû. Wek çawa hûn dizanin deverê me yê Kurdî deverên zengîn bûn. Heger bi nefta xwe bê, heger bi zîraeta xwe bê, heger bi bi va awayê dî bê. Ji ber vê yekê ev ne siyasetek nû bû. Rejîma Sûrî dimeşand di va devera de destê xwe didanî ser xeyratê deverê Kurdî û heta weke vê kêlîkê berdewam e miletê me yê Kurd weke dibêje di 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 rewşeke gelekî zehmet de derbas dibe bi rexmî inu menatiqin zengîn bi nefta xwe, bi gaza xwe, bi zîraeta xwe. Ji ber vê yekê ev ne siyasetek nû ye û heta weke vê kêlîkê ev siyaset berdewam e ji bo miletê Kurd bimêne di feqîriyê de û bi xwe ve were muştuxilandin. Baş e birêz Fadî, yanî helwêsta Amerîka ku xwedan hejmûn e li deverê çi ye? Yanî li pêş çavê Amerîka PYD em bêjin petrolê vediguhêze bo navçeyên bin destê rejîmê de. Yanî ev yek tê wateyê bi razîbûna Amerîka proseya firotin veguhestina petrolê ji aliyê PYD bo navçeyên bin destê rejîmê de heye? Belê ji xwe yanî em tev de zanin Amerîka bê wala Rosya bê, Amerîka û Rosya û ev dewletê zirhêz û û xwedî tesîr di krîza Sûrî de ne cemîyatên xeyrî nehatine ji bo miletê me yê Kurd û bi tevayî miletê Sûrî heta weke vê kêlîkê têkiliyê Amerîka bin wala rejîmê bin bi va hêzên ha ve çi PYD bê têkilî ne leşkerî ne heta weke vê kêlîkê ew peymanên siyasî bi va cîhatir nehatine girêdan û heta weke vê kêlîkê jî Amerîka tekez dike û hatiye derbasî deverê bûye ji bo berevaniyê di dijî tîrolê û DAIŞ wanê bike û destê xwe daniye ser neftê û neftê jî ji xwe re îstixdam dike di va mesaela de. Yanî heta weke vê kêlîkê mewqifê Amerîka jî ti mewqifekî zelal bi nisbetî me wek miletê Kurd û bi tevayî miletê Sûrî jî nîne di va devera de. Birêz te destpêkê cî got, bêguman firotin û em bêjin veguhestina petrolê ji aliyê PYD'ê ji bo rejîmê ne tiştekî nû ye. Her dem û demekê petrol tê veguhestin ji bo rejîma Esed li pêş çavê Amerîka bê ku yan jî em bêjin bi razîbûna Amerîka ev prose tê encamdan. Beriya niha jî proseya firotina ceh jî û genim jî ji aliyê PYD'ê ve bo navçeyên bin destê rejîmê de dihatin encamdan û tên firotin û veguhestin. Yanî bi vê yekê çi ziyan digihê deverên kurdî dema ku em bêjin PYD? Van proseyan encam dide, firotina genim be, firotina ceh be, petrol be, çi ziyan bi Kurdan dikê bi giştî? Belê ji xwe piştî şoreşa Sûrî dest pê kir û ev PYD destê xwe danî ser va devera ew peymanek di navbera wê û rejîmê de hebû, uqûd hebûn, uqûd hîrasê hebûn, çi mesailê Ev mesailê xazê bin, ew zîraa bin, ew ev dewairê îstîlam kirin û destê xwe danîne ser wanî ev ne tiştekî nû ye. Yanî destpêkê de hiqûq hîrasê di neqeba wa de hebûn û ew şert û mercê nîzamê pêk danîn. Ji ber vê yekê em dibêjin yanî ew îdare hatî avakirin nikarîbû va xeyrata bisexirêne ew bike xizmeta miletê me de wek çawa li hemû deverê dinyayê xeyratê çi deverê bin dikevin bin xizmeta miletê wê deverê de. Ji ber vê yekê heta weke vê kêrîke rejîm mewcûd e li deverê kurdî heta miletê kurd fewatîrê kehrebê bin Mu'temidê Xazê bin diçin perê xwe li cem rejîmê dirazênin. Ev mesaele hemû hê rejîm yanî destê xwe daniye ser va devera. Ema ev mesaelê hanê dî ew mucered uqûd hîrasê ne di navbera rejîmê û PYDê de tiştekî dî wekî tu bêjî em va xeyrata karibin bixsexirênin bixin bin xizmeta miletê me yê kurd de. Heta weke vê kêrîkê nîne ji bo heta weke vê kêrîkê miletê me yê kurd bi rexmî inu mentîqek zengîn e mehrûm e ji nanê xwe, ji xaza xwe, ji benzîn û mazota xwe, ji va deve, ji va mustelzemata tev de mehrûm e di di wed'ekî gelekî zehmet de derbas dibe. Baş e, yanî di dema ku Rojavayê Kurdistanê Rastî gelek krîzan hatiye di dema dawiyê de rewşa Rojavayê Kurdistanê xirab bûye roj roj xirabtir dibe ji hemû riwan ve. Niha jî em bêjin krîza sûtemeniyê li bajarê Kobanê ev e çend heyvin krîza sûtemeniyê derketiye ji ber bilindbûna nirxê sûtemeniyê ji aliyekî û eger peyda bibe jî nirxê wê wekû min got giran e. Em bêjin bi dehan otombêle li ser wîstgehên Em bêjin sûtemeniyê radiwestin, qerebalixek zêde çêdibe. Yanî li şûna ku PYD rewşê baş bike, pêngavên baş bavêje ji bo başkirina rewşê, PYD proseyên xwe encam dide. Yek ji wan wek ku me got veguhestina petrolê. Yanî armanca PYD'ê ji vê yekê çi ye? Ji ber çi çareser nake rewşê? Ji ber çi her dem proseyên bi vî rengî encam dide li gel rejîma Esed? Belê ji xwe PYD'ê yanî ti cara nexwestiye rewşa miletê Kurd çareser bike. Ji destpêka bi wî desthilat û heta weke vê kê dike. Yanî tiştê Serê miletê Kurd anîn belkî rejîma Esed bi 50 salî nikarîbû serê miletê Kurd bê. Ji ber vê yekê ti baweriye me nînin ku karibê rewşa miletê me yê Kurd çareser bike bi tena xwe bi vî rengî û bi vê siyasetê wê nikaribê çareser bike. Ew tenê bikaribin wek çawa niha guftûgo heye bigihin peymanek giştî, şeraketek heqîqî di hemû aliya ve karibin doza miletê xwe li hember va dewletê zulhêz zû xwedî tesîr di krîza Sûrî de ferz bikin. Çareserî tenê ev e ku karibin em tiştekî ji miletê xwe re bikin û rewşa wî nakê baştir bikin. Belê gelek spas ji bo mêvanê me birêz Fadî Mir'î, Serokê Ofîsa Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê îro ti mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.